Cûrekê şikeftan e beriya nêzîkî 3000 salan hatine helkolan di kevra de. Bi başî û berbelavî li Sunirê Amêdiyê dihêne dîtin. Hindek dibêjin yên serdemê Zeredeştiyan e û hind jî bo destpêka zayînê vedigerînin. Bîr û bûçûnê cida cidayê di vekolerê li ser heyn, kanê bo çi serdem zivirin, hindek şan zivirînin bo serdemê Zeredeştiya dibêjin cihê perestgehê wan bûne û eger sehkeynê dîsa ve mesîhiyetê de dîsa ve ew jî bi xwe zivirîne wê ku serdemê wan jî her bûne cihê perestinê. Yanî çêdibîtin di qonaxê cida cida de Zeredeştî bin yên Mesîhiyetê bin yên berîngil serdemê Yehûdiyetê bin ewan hemî qonaxa de heke sekê mêjûyê de amaje pêkirîn ku wan hemî wê bi kar înayn. Taybetî ev neoske di kevra re û di çiyayê re hatine çêkirin û bi destên kesan hatine çêkirin, amîrên wî serdemî hatine çêkirin. Pitiriya dîrok bo dîroka berî zayînê zivrî te ve, hindek jî bo dîroka piştî zayînê zivrî te ve. Anku bo demê bo nimûne Zeredeştiya wî de Sasaniya zivrine ve wana çêkir bit yan jî bo piştî zayînî serdemê Mesîhiyetê ku cihê xilwetê bûyne li wêrê. Çêkirina wan nawiskan bi şêwekî endazeyî bûye û hemî bi pêvan û rêk û pêkî hatine çêkirin. 40 bi 50 ne, 50 bi 60 in, yanî firehiyet wan a ji vî qebarê he zêdetir nebûne. Yanî qebarekî wisa bû ku tu tu bi şêwekî hema bi teadulî şê biçe tê de. Taban ev em mala şilayekî ve kesekê wek bû pitir de parastî bin û em hemî jî bînî bilind in yanî ji ber giyanayê re ew dê ne gelek rast erd in. Çêdibîtin çend mîtreka bilind bin ji rast erdî de bêne parastinê. Û pitiriyaneke sekeynê jî biçîn vê govê rexê cihê dergehê wan sekeynê cihê ser û binê wan hinde korkê tê ve hên ku ev wesa diyar ket li demekî dergeh jî dihatîne çêkînê ku ev dergehê tenê li ser van ewê diya hatin û vedbît û bête girtinê û dîsa ve cihê ronahiyê dibînî hebûye cihê dikêl derketinê hebûye. Ji nav nav van naoska de hindeka şêwê kevane ne, dergehê wan şêwê kevane ne, ji nav de jî şêwê kevane ne, her wesa cihê rêniştinê hene û cihê wekî texta hene, her wesa cihê duşa hene, her wesa hindek jî nexş û nîgar jî li ser hatîne diyarkirin. Lê kes neşêtin ku van nexş û nîgara bixînîtin an çi raman didetin jî. Çendîn sal e ew cihên şînwarî û giring dibine armanca hind welatiyan û bi buhaneya lêgeriyana xizîneyan şêwê wan dihête têkdan. Evê di vê govê em bînîn hindeka gelek dergehê wan fir ew pitir hemî ew nê destkariyê tê de hatiye kirin. Yanî di qonaxê cuda cuda de xelkekî çêbîtiyê çûyî yê gelek jî nûke dibînî sal bû salê destkariyê tê de têne kirin. Mixabin mesela bên evê gelê evê dihîkê evê kevne loyê codê Piştî cade tê re çûyî dîbînî tu tîne xirab kênê. Çîne înişkê sehkênê elwêrê tê de hin evê temoş nav çûn yê şikandî. Ere dina dîsa ve sehkê û li gele erdê dî jî. Hindî cihekî tu vana bînî evê dergehê te wan mezin bûy eve hemî ew in yê destkarî tê de hatine kir. Eger hemî şêwekê endazeyê yanî heke tu sehkê pîvanê te wana hemiya. Mixabin ev naoske gelek rexavetê te têkdan û têne ji nav birin. Xelkek ev rûke destkariyê têkdana van naoska de diketin. Bi reya min boçûna min eger hikûmeta Herêma Kurdistanê pîtey û giringiyê bidete van naoskan û çavê xwe bidetê, ev bi bawer e dê xelkekê berçav qesta van naoska ketin û her geştyarekê tête qeza Amêdiyê dê bêjin mirada dîtina wî ew bit ku çendekê sekete van naoskan. Lê mixabin ev rûke berev nemanê çin û çi giringî pê nayê dadan. Zor cih daxiye hindek hatîne têkdan hindek hatîne şikandin jî lê hindek jî bêguman heta nike wekî xwîne wekî xwîne û dirist hatîne pêşçavkirin û hindek jî bê zor cih daxiye cihekê bo nimûne bo bo pazî hatiye bikarînan pazî tê de bixwedan kir got cihekê şînwariye zor cih daxiye hezkeyn dîvçûna vî babetî hebîtin. Di niha de nêzîkî 50 nawisk li sînorê qeza Amêdiyê hene û beşeke wan di salên pêncîya de ji layê hikûmeta Iraqê ve bi cihên şînwarî hatine ragihandin. Lê ji rûyê guzarî ve ta nûke çi mifayek jê nehatiye wergirtin.